پشتی کۆڕۆژا دوشەمیە رژێما ئەسەد وڵاتی فەرەنسا بەسەرکێش و پشتەوانێ تەرۆرێ لە سووریە تۆمەتبار کرد و گوت کۆ دەستێ فەرەنسا بەخوێنا گەلێ سووریە سۆر بووە و نە ji mafê Ferensayê ku tûyê kongiran ji bo aştiyê li dar bixe. Emmanuel Macron serokê Ferensa di çarçoveya pêşwazîkirina yên Stoltenberg emîndarê giştî yê NATO de got ku gotinên Beşar el-Esed serokê rejêma Sûriyê di derheqê Ferensa de ne di cihê xwe de ne û nayêne qebûl kirin. Herwiha serokê Ferensayê dibêje ew bawer nake pêwerkirina Sûriye bi Beşar el-Esed ji bo bi milyona xelkê Sûriye koçberî derveyî Sûriye bûne û bi tenê yek dijminê wan heye ew jî Beşar Esed e. Herwiha Macron got ku Ferensayê herdem helwêsta Ferensayê tekezî li ser şerê dijî terorê dike û ji roja yekê jî Ferensa yek ji endamê hevpeymaniya navdewletiye li dijî Daişê. Macron got jî ku ew ê ku şerê Daişê kirî û karî Daişê ji nav bibe bi tenê hevpeymaniya navdewletî ye. Lewma gotinên Beşar el-Esed ne di cihê xwe de ne û nayêne qebûl kirin. Ji aliyê xwe ve Jean-Yves Le Drian wezîrê derveyê Ferensayê bersiva Beşar Esed da û got dema ku kesekê wextê xwe bi encamdana komkujiyan li dijî gelê xwe bi ser dibe divê ew kes bêhtir bêdengiyê hilbijêre. Ji destpêka şêreşa Sûriyê ve Ferensa piştevaniya opozisyona Sûriyê kir û pêwendiyên xwe yên diplomasî lê gel rejêma Esed birîn. Di wê demê de Macron berbijêr bû ji bo posta serokatiya Ferensayê û Macron di wê demê de tekez dikir ku divê Beşar Esed serokê rejêma Esed bê sezadan ji ber ku Beşar Esed tawanên cengê encam dane û wê berê demekê Macron got ku çûna Beşar Esed ne merce ji bo çareseriyê li Sûriyê.